Rêz û silav hevalên hêja. Hevalên hêja xwedê hez ketim dest bi xeleke gidîkên ji kursê fêrkariya li ser babetên girêdayî Pythonê ve û heke xwedê hez ketin ev xeleke jî dê temamkerê xeleka borî bîtin ku em dê ên wan functiona temam keyn ew functionên heko girêdayî bi lîstê ve. Helbet wekî berî nika me amaje pê kirî me got em dê her car êk sîstemî wergirin hindek cara PyCharmê hindek cara Jupyterî heka heta tu bizanibî ku çi ciyawaziyeke wisa nav herdoka de nîne tu çê herdoka bi kar bînî. Li vê xelekê de em dê hên sehkênê de ka çawa hên li ser PyCharmê teamulê li gel wan functiona kin ew functionê girêdayî bi lîstê ve. Helbet li xeleka borî de me hindek wergirtin û li vê xelekê de em dê hên hindek dî ji wana tekmîle kin û dizaynî çawa têne bi kar aynan û herasa hindek ji van functiona divê tu ciyawaziya navbeyna wan e nazarî jî bizanibî de heku bo te li îmtîhanê bêtin yan jî sîxa îmtîhanê tu bizanibî ka kîj functione tu dê bi kar înî. Cara yekê em dihên function ciyawazî navbeyna pop û remove de zanîn ka pop çi tişt e û remove jî çi tişt e. Berî hemî tiştî em dihên lîstekê bi xwe dirust keyn. Teb'an bi erebî min nivîsa ji ber hindê naçê bêtin tu bi erebî binivîsî. Wisa vî şêwazî. Êden dê bêjinê de ev e bo nimûne my list yekî ye hey. Ev lîste pêk tê tê ji çi tişt? Tu dê çawa zanî ku ev e lîste? Teb'an me got heke tu bêyî van eqwasa bi kar bînî ev eqwasê hindê ne ku elemetê hindê ne ku ev e Meselen ewî diye lîste. Tab'an li nav lîstê de me got tu çê jimara wisa mubaşir binivîsî bê ku tu meselen li nav single quotationê an double quotationê an jî her tiştekî dî de binivîsî. Berê xwe bidide ev me got ev jimare dê wisa mubaşir nivîsî. Lê wextê de vê te tekstek hebîtin ev tekste dê çi ketin ev tekste lazim tu li nav double quotation an jî bijînê de single quotationê de binivîsî. Berê xwe bidide yeke bo nimûne me itemek hebît navê apple bîtin. Û piştî hingê bibêjin ma itemekî dî hebît meselen navê wî banana wisa vî şêwazî û piştî hingê bibêjin heger me itemekî dî hebîtin bo nimûne em bêjin kiwi bitin a wisa vî şêwazî. Berê xwe bidê de nûke heke ez bêm bijmê de remove ha wisa ez bijmê de bo nimûne ez bijmê de my list berê xwe bidê bijmê my list ha wisa vî şêwazî dot remove remove li vêrê de ev e remove berê xwe bidê de dişte te tu Şey bijî di remove hema bi tenê û tu şey value an jî qîmetekî jî bidê de. Berê xwe bide yek ez bêm li vêrê binivîsim bo nimûne ez binivîsim banana hawasa vî şêwazî û ez bêm yanî berî ku ez jê bibem ez print kem û her wesa piştî jê birinê jî print kem berê xwe bide dibînî dê her car tiştekî cewaz bo me diyar bîtin. Berê xwe bidin bijînê de berî hingê bo me my list print ke û paş hingê piştî heku te Remove jî kirî were careke dî ji be berê xwe bide vî şêwazî dê hête cêbecêkirin. Ya êkê tu dê bînî ku banana li gel de heye e ev e û ya dîtir tu dê bînî ku banana li gel de nîne. Vêce remove tête bi kar înan çi bo reqemekî bitin çi bo tekstekî bin her tiştek bo nimûne kes bimîne number 100 a wisa bo min jê bibe berê xwe bide li vêrê de tu dê bînî reqem 100 li vêrê namînitin. Baş e. Êk dê pisyar ket bêjitin baş e pa eger me remove tête bi kar înan bo jêbirina itemekî. Baş e pop bo çi tête bikarînan? Berê xwe bidin kes bijîne da pop aha wisa vî şêwazî careke dî jî pop heman sîxa removê werdigirîtin. Yanî heke tu berê xwe bide în sîxa wê careke dî jî pop eh berê xwe bide li vêrê pop aha wisa tu dibînî careke dî self yan jî îndeksê hey. Bo çî yan jî cewazî çi tişt e li gel removê? Teb'an remove dê çi ketin bo te? Remove dê bo te navê itemekî jê bitin lê îndeksê wî dê hêlîtin. Lê wextê tu Pop bi kar bînî. Pop dê çi ketin? Pop dê bo te navê wî itemî jî jê betin, îndeksê wî jî jê betin û eger îndeksê dumahîkê nebîtin dê îndeksê te rî rênc ketin. Ji wekî stack heke bîra bêtin stack me çawa werdigirt me digot stack wextê tu itemekî jê bibey lazim e îndeksê te careke dî rî rênc bibin. Berê xwe bidin ke ez bêm vî tenfîz bikim ya yekê dê durist tenfîz bitin ya dîtir dê axir item ew ê heke navê wî pop biborin navê wî p Kîwî dê jê betin. Çawa stak me got hemî gava itemê dumahîkê jê dibetin, eve jî bi heman şêwaz itemê dumahîkê jê dibetin. Lê eger te bi heza xwe te bivêtin tu itemekî ji an ji nîvekê de jê bey, ew jî dirust e. Meselen careke dimijnê banana aha wisa vî şêwazî berê xwe bidê eve jî dê hêt banana meselen jê bibetin lê naçê bîtin ez çi bikem? Naçê bît ez navê bidemê. Divêt ez çi bikem? Divêt ez teamilê li gel îndeksî bidemê. Yanî wextê min gote te îndeksî bo min jê be, divê tu bizanibî ku ev e papa û ne remove e. Yanî wextê min gote te remove the item bi tenê, ev e tu bizanibî ke remove e. Heke min gote te remove the item with index, tu bizane ev e li vêrê çi tişt e, ev e tu dihê li vêrê teamilê li gel îndeksê kî. Li vêrê de divê tu çi bizanibî? Divê tu bizanibî ku îndeksê bananayê çend e. Ev e berê xwe bidê ev e sifir, êk û du û sê. 4, 5 û eve jî 6 û 7. Îden nuke li vêrê de ez bijim de bo min îndeksê reqem 7 jî bibe berê xwe bide ji nî dê banana bo min remove ke. Berê xwe bide eve banana li vêrê de nîne. Ya muhimtirê li vêrê çî dît ketin bo te? Bo te tê te en seht ketê heku îndeksê bananayê jê bir, heku îndeksê bananayê jê bir dê kîwî kete 7 û ewê 8ê dê ji lîstê derê xîtin. Bo çî? Çunke me got îndeksî careke dî bo te rearrange diketin. Her wisa me got her wekî hemî functionê berî nûke heke me vê tu ji dumahîka lîstê ve itemê êkê jê bey berê xwe bide di çi ketin li vê haletê divêt bo te kîwî jê betin aha wisa vî şêwazî û me got heke te vêt itemê duwê ji dumahîkê ve bi heman şêwaz tu dihê careke dî wisa key ya muhîm ew e tu bizanibî kengê tu dê remove bi kar înî û kengê dê pop bi kar înî. Wextê gote te remove the item bi tenê kewate ev e remove e. Heke gote te remove item with the index yanî li gel îndeksê jî jê ba yan jî gote te rearrange the index divê tu bizanibî ev e li vêrê tu dê pop bi kar înî. Baş em bêne tiştekî dîtir. Em bêne tiştekî diyê hey em dibêjinê de clear. Clear çi tişt e? Clear dê wan itemê di nav mesela lîstê de hemiya bi êk carî yan jî bi êk îazî bo te jê bitin. Berê xwe bidin kes bijimê de my list ahwasa û li verê bijimê de clear ahwasa vî şêwazî û clear hema çi li nav de nenivîsim. Berê xwe bide kes bêm tenfîz ke li vêrê cara êkê ev printa êkê berê xwe bidit bijite te lîsteka hey ya tijiye berê xwe bide ew itemê di lîstê hemî bo min înan. Piştî hingê heko te gotî de lîst clear û şinî tu hatî gotî wê lîstê bo min print ke êkewate tiştek di nav de nîne ji ber hindê bes dê elametê lîstê bi tenê bo te înê tu bêjte te ev lîste ya xalî ye. Baş e em dê hên îazekî dî hey ji xeyrî clear dibêjinê de delete. Baş e heke tu bêjê de delete û careke tu bêjê de my list awasa vî şêwazî. Berê xwe bidê nûke ez bêm ev vî kodî tenfîz bikim. Ev kode dê partek jê durist bîtin û partek jê error bîtin. Boçî partek jê durist û partek jê error? Nûke li vêrê de min lîsteka hey min hat min gote de evê lîste bo min print ket. Çi muşkile min li vê vê meselê de nîne dê hêt evê lîstê bo min print ketin. Lê piştî hingê ez hatim min gotê de çi bike? Min gotê de ewê lîstê bo min delete ke. Wextê min gotê de lîstê delete ket dê ne bes itemê di nav de betin. Dê navê lîstê jî raketiş wêrê. Dê navê lîstê jî raketin û dê qewsê di lîstê jî raketin. Kewate çi lîstek nema bi navê my list. Baş e li dîf re ez hatim min got bide print my list. Baş e min my list heye da ku print ket. Nexêr nemaye da ku print ket. Ji ber hindê berê xwe bidide ya êkê dê durist hêtin ya dîf re dê bide error. Ev e cara yekê min gotê print my list fiilen lîsta min print kireve. Piştî hingê min gotê lîstê jê be û ji nîstê min bijmin de ewê lîstê careke dî print ke. Heç ku navê lîstekê min gotê de navê wê lîstê nîne. Û delîlê dî jî ser hindê re ku ew lîste nemaye berê xwe bide ke kes bijmin print û li vêrê ez bijmin de hewasa vî şêwazî ez bêm bijmin de my list biborin my list ev e tu dibînî elamet ye li ber e ku ev lîste nemaye û berê xwe bide de heke ez têm tenfîz dikim fiilen kodê dîfra yan jî duê dibînî bi vî şêwazî di error bo te peyda bîtin. Ev e me zanî ciyawazî di navbeyna clear û delete û her wisa ciyawazî di navbeyna remove û pop her du jî gelek giring in çi bi şêwazê nezerî bîtin û çi bi şêwazê praktîkî jî bidin vê tu ciyawaziyê bizanî. Baş em dihêne tiştekî dîtir ku em dibêjinê de reverse. Reverse çi tişt e? Reverse an jî ewilî di behsa sortê kin paş hingêne ser reverseê baştir e. Nûke li vêrê de heke min bivêtin ez vê lîstê tertîb kem yanî meselen an ji A bo Z yan jî Z bo A. Berê xwe bide li vêrê de min îazekê hey ew îaze em dibêjinê de sort. Sort çi diketin? Sort dibû te wê lîstê tertîb ketin. Hema te gotê de sort yanî kewata ji A bo Z e. Baş e. Ez bêm nûke bêjim de evê lîstê bo min print ke. Tab'an ev lîste muxerbet bi her du şêwazê dibû min hête print kirin. Baş e. Heke min gotê de ehl vêrê min gotê de sort a wisa vî şêwazî sort tab'an wisa nayêtin divêt ez bêjimê de my list a wisa vî şêwazî dot sort temam a wisa ez bêjimê de evê lîstê bo min tertîb ke. Tu dibînî ya êkê de çi hêtin lîsta tab'an careke dî jî dibêjte min îro re boçî îro re çunke me li nav aha çunke me ewê diyê diheyn berê xwe bidê nika bên van itema ji nav rakeyn evane û bêjne de tenfîz be berê xwe bidê de awsa dirust e. Nuke tu dibînî li vêrê de cara êkê min gotî my list print ke ew lîsta eşwaiya heku min hey wek xwe îne vexarî. Piştî hingê ez hatim min gotî de bo min lîstê sort ke an jî tertîb ke cara berê xwe bidê cara duwê heke min gotî de bo min lîstê print ke ew my list ya hatiye sort kirin an jî hatiye tertîb kirin berê xwe bidê cara yekê 0 îna paş hingê 7 8 9 12 û 100. Ev e faydê sortê ye. Baş e eger gote te bo min. Iş nuke ev sorta heku min kirî tu dibînî ji A bo Z te. Eger min vêtinî ji Z bo A biketin di çike. Il dîf re dihêm bijmê de eva heku te ji A bo Z tertîb kirî bo min çi bike reverse ke an jî bileks lê bike. Berê xwe bidin bijmê de my list ewsa dot reverse ewsa eve tu dibînî eve îazê reverse li vêrê heye. Nuke dê çi lê ketin nuke dê ya duê ji sedê hête sifrê. Berê xwe bidê de fi'len ji sedê hate sifrê. Îden mesela sortingê tu divê tu bizanibî çawa sort key. Hemî gava heger bes gote te sort divê tu bizanibî ji A bo Z te. Piştî hingê eger gote te bo min ji Z bo A, ji Z bo A divê tu bizanibî tu divê sort jî key paş hingê reverse jî key. Baş e ev e jî me zanî ciwaziya navbeyna her du de çi tişt e. Em bêne du functionê dîtir functionê gelek bi sanahî gelek dixweş in. Divê tu bizanibî ka çawa max û mîn jî derêxî. Îdem teb'an tu diçî li vê de mesela bo nimûne bêjî de X yeksan e bi çi tişt? X yeksan e bi my list ewsa vî şêwazî dot çi tişt? Dot max. Berê xwe bidide li vêrê de sehkênê de max wesa nayêtin. Em çi şêwazî welê bikin max teb'an tu diçî hema ekseran li nav printê de mesela her vêrê dibêjî de dot max ka ewsa vî şêwazî teb'an her nayêtin. Çawa dê min fayîj evê wergirîn. Teb'an li vêrê de divê tu bizanibî ku li nav functiona max de ka em vî jî beyn em careke dibinivîsin max l of çi tişt ah dibînî wasa vî şêwazî têtin my list ah wasa max li nav my list de berê xwe bidin ke ya êkê dê bo te print ket ya duwê dihêt sehketa reqema hera mezintirê. Teb'an eke te vêtin tu bo emeliyatên hîsabî jî bi kar bînî tu dişê meselen bijî de x yeksan e bi max ah wasa max l of çi tişt my list ah wasa vî şêwazî tu dişê evê jî bi kar bînim. Berê xwe bidin ke ez bêm bijmê de bo min eksî print ke yan jî ez şêm vî eksî careke dîtir bi xwe li nav xêr emeliyatê hîsabî de bi kar bînim. Her wisa sebaret bi mîn jî, mîn jî bi heman şêwaz tu dişêy bi kar bînî. Berê xwe bidin ke dê sifir bo te zivrînîtin. Yanî eve jî her du ket giring in. Tu dişêy mifayê jî wergirî bo gelek mesaîlê hîsabî, gelek rêka tê de kurt ketin. Heke bîra te bihêt nav C plus de, C sharp de, Java de wextê min dihatin me functiona max çêdikir an jî me min çêdikir. Em gelek pê vediwestiyan û me gelek şûl tê de dikir heta me çiya em minimum an jî maximum number derêxin. Li vê rê tu dibînî gelek bi sanahî bû te dertêxîtin. Baş e. Em bên sehkeyne tiştekî dî jî ew jî mesela çi tiştî ew jî mesela count e. Count çi tişt e? Divê tu bêyî bihejmêrî mesela bizanibî ka itemekî jî te çend caran hatiye dubare kirin. Bo nimûne nikez bêjime di min itemekî dî li vê rê hey reqem heft e. Berê xwe bidê de heke nikez bêjime de mesela bo nimûne ez bêjime de mutexeyirekî bi xwe danim û ev mutexeyire yeksan kim bi navê lîstê û piştî hingê li gel navê lîstê ez çi bikim ez bêm functiona count jî bikar bînim. Berê xwe bidê bêjime de x yeksan e bi my list hewsa vî şêwazî dot count. Berê xwe bidê e ev e count ye hey. Wextê te gotê de count lazim tu destnîşan key ka çi tiştî bo te bihejmêrîtin. Eve ne ew e ku bizanibîtin çend item li nav vê lîstê de ne. Ewa heko dizanîtin çend item li nav lîstê de ne, me got ew çi tişt e? Length e. Lengthê wê tu çi bizanî ka çend di nav de ne. Lê me divêtin nûke me bizanin meselen reqem 12 çend carayê heye di nav de û teb'an divê tu li dîv re bêyî çi bikey careke dî jî bi xwe print key hewsa vî şêwazî û meselen bijmê de x bo min print ke. Berê xwe bide ke ez tenfîz bikim dibişte te êk care bi tenê reqem 12 li nêv vêrê de ya heye. Fi'len ew jî dirust e. Ez bêjim bêjim de reqem heft çend cara ye hey, berê xwe bidide heke ez tenfîz bikim dibişte te reqem heft du cara ye hey. Îden tu çişey bi rêka count bizanibî ka çend item dubareyê hey. Yan jî wextê li îmtîhanê gote te find the number of the duplicated item. Duplicated item wextê ez bêjime te tu çişey ne bes bo reqema. Tu çişey bo xwe bo ewî diye jî xwe bo tekstî jî. Mesela careke dîtir em wan itemê xwe bizivirîn mesela bêjî de apple ahasa û her wisa em bêjinê de banana awasa û her wisa em bên careke dî jî binivîsin kiwi de tekstin me hebin awasa vî şêwazî û berê xwe bidê ez bên bijmê de bû min çend cara banana li vêrê hatiye dubare kirin taban tu çi ehl vêrê jî de binivîsî banana awasa berê xwe bidê de nûke dê reqem êk bo te zivrîn delaleta hindê ku careke bi tenê banana ya heyl nav vêrê de baş heke ez bêm careke dîtir evê Kopî kem û her li nav vêrê de careke dî jî paste kem. Yanî bêjin du cara me banana hebîtin. Divêt li vê haletê çi biketin? Bo me reqem du bizivirînitin an ku bêjta me te du bananayê diheynin li nav evêrê de. Îden wekî meselen bijme te find the number of the meselen repeat yan jî dubarebûn yan jî duplicate. Yanî her tişteke wisa bêjte te, tu şê çi bikey, tu şê bi rêga count bizanibî ke te çend itemêt heyên ku dubare bûyne li nav vê rêzê. Eve ya count jî xilas. Em dihêne ser functioneke dî jî ku gelek cara dê hewce beyne û gelek ya giring e, ew jî functiona copy ye. Copy çi tişt e? Copy têtin bo te nisxeyekê, nisxeyekê ji fa ji wê lîsta berê nû ke te hey werdigirîtin. Yanî kopyekê dî jî wergirî, îhtîmal e meselen tu çi delete key yan şûlekî ser de bikey, dîfre tu hewce bê. Divê te çi hebîtin, divê te kopyekê ji wê hebîtin li nav xêr lîstê de. Em di gelek cara hewce bînin û gelek cara weke bîra bit li nav C sharp de, li C plus de gelek cara em li destpêka bernamecê hewceyî reqemekê dibûyn, ew reqem li nav mutexeyrekî de xezin kirîbû. Heta digihişte dîmahîka bernamecî ew ew mutexeyre gelek cara dihate bedilkirin. Û li dîmahîkê ez hewceyî çi dibûm? Ez hewceyî qîmeta wî ya eslî dibûm, ewa destpêkê berî ku bête guhertin. Ji ji ber hindê min çi dikir? Min dihat mutexeyrekî danyas dîtir danyasîn li destpêka bernamecê min digot ev mutexeyrê nî yeksan e bi ewê kevin heta min kopyek bi xwe jê dibir. Li vêrê bi heman şêwaz tu çê bêjî de mesela tu çê bêjî de x yeksan e bi çi tişt bi my list ew wisa bi vî şêwazî û bêjê de dot copy berê xwe bidide ev e me copy li vêrê ya hey. Li vêrê wextê te gotê de copy nûke çawa my list ev iteme hemiyê diheyn berê xwe bidide x jî ev iteme hemiyê diheyn û x jî yê bûye list yanî ew ê jî ev sifatê di lîstê bi xwe yê dirakirîn. Berê xwe bidê ez bêm tenfîz kem carekê min a gotiye de bo min my list print ke berê xwe bidê de bo min çi îne bo min hemî ew item li gel elameta çi tişt li gel elameta lîstê bo min îne. Her wisa wextê ez bijmê de x jî bo min print ke berê xwe bidê de careke dîtir jî ew my liste bi kamilî bo min îne û taban eke nuke li dîf re ez bêm hel dîf re bo nimûne ez bêm bijmê de delete my list eha wisa vî şêwazî delete biborin my list eha wisa vî şêwazî taban qîmeta x dêmînîtin boçî qîmeta x dêmînîtin çunke x berî ku ez delete kem min ê hatî my lista xwe jê wergirtiye lê eg ez bêm delete bîn me berî ka kopî biborin ew xelet bû ê eg ez bêm delete bibim me berî ka ez kopiyê jê wergirim taban dibişte te x çi kopî di nav de nîn boçî ev di berê xwe bi dil vêrê error hat bo çunke Berî ka ez nisxeyekê jê wergirim min ew lîste delete kir. Îzen divê tu bizanibî ka kopî jî tê te bikar înan bo bikar li gel teamul kirin li gel nisxeyekê heku tu ji lîstê wergirî. Ev e bû sebaret bi heman wan functionê ew ê giring yê girêdayî babetê lîstê ve. Heke xwedê hez ketin li xeleka bide em dihên behsa topple keyn û zênin ka topple çi ciyawazî hene li gel evê meselen lîstê û çawa dê serederî li gel keyn û çi functionê girêdayî heyn. Li gel Toplê û dîzayn kewan jî çawa bikar bîn. Heta xeleka bê bimînin bi xêr û xoşî.